Keltûr pênaseya her gel û neteweyekê ye. Yek ji pênaseyên ciwan ji wî keltûrî jî cilûberg in ku bi nasnameya miletan dihêne naskirin. Cilûbergên kurdî bi nîşana keltûrê netewa kurd hêne naskirin ku bûyne hêma û simboleka berçav ji wî vî keltûrî. Cilûberg û ziman ev nasnama her miletekî têne naskirin. Ji rûyê vê nasnamê ve jî gelê Kurd yê dewlemend e. Ji ber ku cilûbergeke taybet heye ku di nava gelên dinyayê xwe bi rêya vî cilûbergî tête naskirin. Di gel hatina biharê û adarê û Newrozê jî bazarê cilûbergên kurdî germ bîtin. Ji ber vê bernamê rojane xeleka vê carê de taybet bîtin bi cilûbergên kurdî yên jin û zelama. Gel me dabin. Ev dema 28 salan e Mam Şe'ban karê dirîngeh û dirwarê diketin. Wekî ew dibêjîtin id niha de karê wan ji her demê zêdetir e û bazar jî germ e. Û ev ji bab û bapîra bo te ma yan jî te dest pê kiriye? Xwedê ev xwe min a dest pê kirî teqrîben salê 88ê em were bûn çîne Tirkî min dest bi xeyatê kir heta vê kir teqrîben bine 28 sal çi kêm çi zêde tiştekî wisa ye. Û her cil û bergên girêdayî zelaman ê bêjim xak û bergîz û tiştê wisanan bi dirwareka dî te digel de dikir. Nexêr bes ê me mayê xak e cilkê kurdî ye hesab ke biçîk e şebab û heta dan emra. Tête gotin ku sal bo salê yanî xelk kêmtir cilûbergê kurdî dikete ber xwe. Ev e gotinek e yan jî bi kiryar jî yanî kirîn û firotina wan a kêm bûye. Xwedê ev xwe enî nisbeka kêm ya kêmbî bes ne gelek wesa ev xwe rastî ya berdewama ji tê ku bêjin wesa xwestin minasiba jî elhemdulillah berfirehtir lê têtin. Di va 28 sale te de yanî çi sal pitir yan çi dem pitir xelkê cilkê kurdî kirîne? Xwedê berî teqrîben nizanim dibîte sala çendê berî çar sala yan pênc sala. Referandumê. Cilkê kurdî gelek gelek çû û xwestin jî biçîka yanî çi hesab nebû bû maşallah. Biçîka pitirê tê de kirin. Biçîka belê Nûke jî? gelekî. Nûke jî maşallah sehkesî ye ma maşallah ya tejî biye ve û înşallah ji ber Nevrozê înşallah belkî di Nevroza ma ya xweş Ha Adar û Nevroza dibêjin pitir bazarê cilûbergê kurdî germtirê lê tê xelkekî kirin. me ve du sala jî piçekê ku dibên piçekê ji ber koronayê piçekê hatiye girêdan ev sala cara ku dê xwe ber hevskete ve bû Nevrozê kore Koronayê kartêkirin bazarê we kiribû. Xwedê hema rastî em kiribûne sifir. Sifir rastî gelek gelek tesîl me kir bes ev sal em ê dibînîn dê wetû lê îşallah hêne vekirin. Em ê set heyva du de, heyva şiwatê. Li vê heyvê şûl dest pê diketin yan jî li destpêka adarê şûlê we dest pê diket? Xwedê ev e teqrîben 15 rojeke dest pê kiriye ve heşnûke xwestin yê biçîka dest pê diketin û em dibînîn îşallah berfireh ye. Her çend di niha de cilên kurdî pitir dibûne û ahengan de li xwe dikin, lê dem bû demî di nava gencan de rêja lixwekirina cilên kurdî di zêdebûnê de ye. Gencên kurd şanaziyê bi cil û bergên bab û bapîrên xwe dikin. Wekî Kurd vê mirov cil û bergê xwe bête ber niyasên. Here Qeter û Siûdî van cihê hosa herî ku bi dijdaşe û egalêt xwe ber niyase. Vêt em jî parêzgeha Dûkê û Kurdistanê gişt vêt keltûrê xwe bêyne niyasîn. Çi bi şel û şepka mirov kete ber xwe, çi bi cil û bergêt xaka mirov kete ber xwe. Şêwazê Kurdî yê bab û bapîrêt me ew dikene ber xwe wan cil û bergêt Kurdî. Vêt jiyana me jî berdewamîdan hebît cil û bergê Kurdî û. Vê jiyanê jî de adar û bihar in û newroz in û keyfxweşî ne û dawat in û seyran in. Vêt mirov van cil û berga bikete ber xwe pitir şêwazê mirovî ciwan dibît û pitir xemla mirovî ciwan dibî. Min berdewam hene ne bes ez xaka dikemê ez şel û şebka dikemê şel û şebkê pişta pezî ew ê merezê eslî Ez berdewamîdan neker bo rojekê ez dikemê, ez berdewamîdan bo jiyanê dikemê. Yûsif ev demek dirêj e vî karî diketin. Ew di nava vê dikanê de gelek cûr û modelên cilûbergên kurdî dirîtin. Ew bas li reng û cûr û modêl û bihayên wan a diketin û dibêjîtin, daxwaziya li ser cilên kurdî di zêdebûnê de ye bi taybetî di nava texa gencan de. Çend cûrê cilûbergê di kurdî li vêrê hene û ev qumaşê yên tînin ji kî ve tê di bihawe? Me çarpênc cûrê di cilûbergê di kurdiyê tên di em dibêjin di bazarê me yê Duhokê de şer û şeb me yê tên ew cuda ne ji mesela xakî. Xakî jî me Şer û şeb bergîs? Bergîs belê. Xak jî me yê tên çarpênc cûra tête dirînê. Û qumaşê me jî bara pitirê vê gavê ji Sînê û Hindê û li Dubey û van erda tên. Baştirîn cûrê qumaşê kî ji kin? Baştirîn cûrê qumaşî Îtalî ye bes bihayê wî gelekî giran e. Em çên bêjin me te hemî kes neşênbînin çimkî ew kesê wî dikete ber xwe ew kes piçekî kêm e çimkî bihayê wî giran e. Wekû şel û şepik bihayê wî giran e wekû xak. Şel û şepik bihayê wî giran e. Baş e, girantirîn cil û bergê di kurdî li vêrê bihayê wan heta çenda çît in? Bergîs, eger em bêjîn bergîs, girantirîn bergîs hatiye firotin ez bi xwe wek pê hez dikim heta 22 wereqa hatiye firotinê. 22 wereqa. 22 wereqa. Yanî 2200 dolar. 2200 dolar e. Çi cûr bû? Mermer yek bû, digotê rengê mermerî. Ew pitir evê xidanê şer û şev ka dizanin evê dikene ber xwe ew corê pitir dizanin. Qumaşê wî her li Kurdistanê tê çêkirin ez li Duhokê. Qumaşê wî her li Kurdistanê tête çêkirin li Duhokê û dewrûberê Duhokê tête çêkirin li destê falêt me yê dewrûberê me yê Duhokê tête çêkirin. Baştirîn qumaş vê ew jî dimînî ser tanikiya wî ser cehwerê wî Ew ê şer û şev got kete ber xwe bara pitirê ew dizanî ten. Borîna demî gelek modelê cil û berga derketin. Aya pêşveçûnek cil û bergê kurdî de heye? Wekû modela wê, wekû meselen fasal kirina wê gelek bên ser şêwazekê nîtirê bo me dirîn. Tiştekî kêm yanî hinde tiştê çên bêjin me teve du sê sal e hin tiştekî kêm yanî Guherînê tê de tête kirin ew jî çi ye ya xe ye û ser berîkê qepaxê hiçka yanî tiştekî dibenê her ew fasal e. Bes çi ye rengê wê tê te guherîn mesela yê hey de em dibêjin dersok e em tavêne serê xwe girê didin dikete yaxe dikete qepaxê ser berîka meselen dikete qepaxê hiçkî guherîn wisa tê de kirin. Pitir bazarê xaka yê german yên bergîz e. Pitir bazarê xaka yê germ e çimkî bergîz ew kesên bergîza dikene ber xwe kêm e. Texeke destnîşankirî ye bes dan emir dikenê. Dan emir êkî ji wan e û ji Giraniya wî. Giraniya wî hemî Xak heta çend e erzantirîn û girantirîna xakê? Erzantirîn xak me hey 50 hezara heta 60 hezara heta 250 hezara 280 hezara zêdetir bar nakin. Û genc in pitirî ava dikene. Bara pitirê genc in ema evêt meselan piçekê bihayê wan giran ew kesin evêt berdewamî dikene ber xwe û heş xwe dikin bara pitirê. Çend dest nûke li dev te hiciz in? Hene mesela hiciz ken bi ca taybetî nûke ku qerebalix e ser xeyata. Evro 26 ê heyva du ye. Şên bijme te 17 dest min ê teyn sirayê da. Sirayê da. 17 dest min ê teyn. Ev hemî jî bo adarê Newrozê ne. Ev hemî bo bora pitirê şên bijme te bi werzê biharê ye e. Hindek keso jî îhtîmala dê teyn bo dawatê dixwine çar kes min ê teyn zava ne bo dawatê wan e. Xelk bo dawatê bîk û zava cilkêt kurdî pitir dikene. Bara pitirê vê gavê zavayê me xaka dikene ber xwe. Xwaz bo şevê dixena bo dawatê jî dikene ber xwe bes her xwe diguherine ve. Yanî her xwe diguherî te ve dê cilkê xwe guherî bedley kete ber xwe. Ji hemû tex û çîn û temenan qesta vî bazarî dikin û cil û bergên kurdî ji bo xwe dabîn dikin. Behcet Sêlkî her çende ku fermandeyekî serbazî ye û pitiriya caran cilên serbazî li xwe diketin, lê weke ew dibêjîtin, Di dema bêhnvedanê de ew cilên kurdî diketê û bi cilekê ciwan dibînît û şanaziyê pê diket. Ji ber vê jî qesta vî bazarî kiriye da hindek cilên dî yên taybet ji bo cejna Newrozê amade biket. Cilûbergê kurdî û her miletekî keltûrê xwe yê heye. Me jî wekî kurd keltûrekê ciwanê heye. Bi taybet cilûbergê me yê kurdî ez bêjim ciwantirîn cilûberg e. Bo cilûbergî ji yeke ji pênasê nasandina Welatan, yanî her welatekî pênasa xwe ya heye bi cilûbergêt xwe. Zor serkirde me yê dîtîn serkirdeyê cîhanî bi cilûbergêt mehelliyêt xwe heta çend kombîna li ewa beşdarî dikin. Cenabê Serok Barzanî yek ji wan serkirde bûye ku hemî gavê cilûbergê kurdiyê derkeftî û cilûbergekê zorê can û rêk û pêk. Serok Barzanî dîsan cilûbergêt kurdî li Koçka Spî eger me dîtibît wextê xwe hemî dinyayê yanî wek dibêjî fexrek pê kir şerefmend bûn. Miletê kurd hemî gelê me pê şerefmend bû ku çiye cenabê serokî welatekî nûke bi cilûbergêt kurdî çûye Koçka Spî. Eve bû me şerefeka mezin bû. Bi rastî jî miletê me tibî em girîngiyeka zêdetir bi cilûbergê kurdî bidin. Cilûbergê me Ez bêjim jî zor welata ciwantir e. Zor tiştekê rêk û pêk e. Li welatê me bedaxewe dibêjim yanî cihê esefê ye. Rojeke heye bo cilûbergê kurdî. Deba ez qenaeta min dibî eksî vê baye. Yanî tu me rojek heba bo cilûbergê xêr cilûbergê mehellî. Yanî Xwe. Hîvîdarîn miletê me, xelkê me zêdetir îhtîmamê bi cil û bergê kurdî bidin çunke bi rastî cil û bergekê ciwan û rêk û pêk e. Xwedê hindîn pê çêbît ez dikemê yanî li ekseriyet ciha munasibata eger bo min biguncêt her çende bo min ji ber hindê ku em Silkê eskerî de û berdewam dîsplîna eskerî bo me naguncêtin. Bes eger mecal hebît firsetê de bo serdanekê bo her cihekê bît ez muhawile dikim cilkê kurdî derkevim. Çunkî min bi rastî jî cilkê kurdî cilkekê pê ciwan û rêk û pêk e. Pêşiya hatina bihar û adar û Newrozê ne tenê bazarên cilûbergên zelaman germ dibin, belku bazarên cilûbergên jinan yên kurdî jî germî pê ve diyar e û bûyne qerebalxî. Bije mewsimê şûliya kengî dest pê dike? Bira mewsimê şûlî her sal yanî pazdey êk wê ve bo Newrozê dest pê diketin. Bes ev sala pîçeke texîr bû teqrîben êkî dû husayê dest pê kirî. Û şûl jî hema car heye û car nîne xelkê me jî bira bi dîf ratiba vê girê de ye. Rawatib zî bên xelik zî kê dikirin. Ratib texîr bin xelik texîr tiştî dikirin. Li ser rewaca ser cil û bergê kurdî nûkeya baş e yan kêm e yan bi taybetî cilêt afretan behs bikin çunku zelama me dîtin bes yêt afreta pitir xelik kirîtin kete ber xwe bi taybetî afret jin yan jî kêmtir ji salên derbas bûyî. Walla baş e. Ev sala baş e ne xerab e. Por û pêro pîçekê ber wez'ê koronayê yê bê ser û ber bû bes ev sala baştir e ji salit borî. Heke tu bi salit wêvetir biçî 2014 û 12 ew şûl gelek ew şûle bi werke nazivrite ve bes nûke jî bo mewsimê Newrozê ye bira mewsimê Newrozê ji hemî mewsima şûlê kurdî baştir e. Enî kêmbûna wê sedemê girêdayî pare ye yan jî bijim xelkê me pitir berev cilê ku girin veçikin. Ne ne heke cilê kurdî cileke yanî em bi kurdewarî tiştekî gelek can derdikevitin. Heke pare û tişt jî bira nûkeyê giran e. Tişt bo xelkî cil û berg jî ke giran e yanî nûke bo xelkî yê heq e heta hedekî tiştê heye minasib nevêt. Tu wê jî tiştê can vêt ew parê can jî. Yê bi zehmet e. Tiştê bi quality dê parekê baş jî pê vete. Baş e ji kî ve tînin eve çi model in, çi cûr in, ji kî ve tên qumaşê wan? Tezbîtê heyîn. Em qumaşê hey tezbît yê me bi xwe ne. Em li Tirka çêdikin hindek qumaşa tezbîtata çêdikin. Yanî kargeh yanî kargeh hene ku qumaş çêdikin. Kargeh ne neyêt me bi xwe ne. Yanî kargeh yê tu wa eşxasan e bes bo me çawa Me eq dad gel hey min girtî bû me bi tenê şûl ket bû kesê şûl neket. Dîv daxwaziya me. Ew new'et qumaşa li wekî va ev new'e li ber destê te hey li wa new'a xir kwalîtiyet wan a ev xwe me'meliyet perdan e. Bes me kwalîtiya bedl kirî me me cihê dezî û sîmî û ev xir me yê kiriye em bû libasê bi kurdî nûke bi kar tînin. Ji derveyî wê cilêt kurdî pitir ji kî ve te qumaşê wan? Sîmê hindê ye bora pitir nûke. Şûlê qaşî û maqaşî Dubey de tête bikarînan. Suad Mesîhî ye û xelka Elqoşê ye. Ew hatiye da ku ji bo kurê xwe cilên kurdî bikire. Dibêjîtin ev cil li bejn û bala her mirovekî ciwan in. اخويا هي ملابس حلوين مال كرات وكل المسيحيه يلبسوها والعرب يلبسوها والكرات يلبسوها واحنا مختفرين بيها. Ev cilkên kurdî gelek ciwan in. Mesîhî û ereb jî dikinê. Em şanaziyê pê dikin. Em aware ne, em hatine vêrê û rêzeka rêz li me dihête kirin. Hindek caran em cilkê kurdî dikirin û wek diyarî bo derve û Amerîka jî dişînin. Zelamê me cilkê kurdî dikinê û zarokên me jî cilkê kurdî dikinê. Em hez cilkê kurdî dikin. Di helkeft û şehyanan de jî em van cilkan xwe dikin. Dewlet ev nêzîkî 38 salan e karê wê kerkirin û dirîna cilûbergên jinan e. Ev serê mehekê ye dukana wê pir bûye. Wekî ew dibêjîtin bi berawird gel salên derbasbûyî, ev sal e xwesta jinan li ser kirîn û kerkirina cilên kurdî gelek zêde bûye. Cilûbelgit kurdî û berî nûke dij doşe bûn û hemî hemî cûr bûn me dûrîn bes nûke axlebet cilûbelgê kurdî ye. Em bi gavê bê wa ve mijêlîn û mewsimên me jî gelek bihar a. Yanî serê heyva êk dest pê diket heta heyva 34. Ber hic diken û xeyata kêm dibin û heta bi gehnê. Û rastî gelek xebsa ye vê gavê heta heyva sê gelek xebsa û piştî heyva sê jî heyva çar jî li ber dewata û ber ewa hem ca xebsa ye. Û cil û belgî têne guherîn jî new'en hindek dibêjin me wisa divên hindek dibêjin me wisa divên Îranî divên Kurdê roj ava divên ştî tu wa divên axlebe vê gavê yê dibûne badînî. Yanî badîniyên me pitirêk lê hatên ji Soranî û şît xelkî. Bi gavê badînî pitir in. Em pitir badîniya dirîn. Kiçikê teelem tîne badîniya hemî. Xwedê ya kirasa kiras nayêne hijmartin em neşin pijmêrîn ka çend kiras in. Bes hecizî heta Newrozê heta rojekî du roja jî berî Newrozê yê dihecizin. Yanî diheciz kirîn heta du roja jî berî Newrozê yê diheciz kirîne û dehwat jî piştî Newrozê diheciz kirîne. Dewat jê tuwanê piştî Newrozê theyn diheciz kirîne. Bes em neşên bêjin çend kiras in çunku kiras gelek in û cilik gelek in û rojane rojane tên yanî rojane. Em çenda dirîn du cahin tên. Mêjûya cilûbergên kurdî vedigere ji bo dîroka neteweya kurd û ta vî demî ya berdewam e. Her çende hind guhurînên kêm bi ser modelên wan de hatîne, lê rastenatiya xwe ya dirist parastiye û ji dest nedaye. Keltorê Kurda êk ji eydê keltorî cilûberg e. Cilûbergê Kurda li kî de dinyayê bibînin dizanin ev ê Kurdan e ne ê kesê dîn e. Bigire şel û şepka an bergîza an şelwalî an çoxkî şîtkê bila bîtin şalê mesen here Cizîra Bûta tu ji dî ve zanî an êkê Cizîra Bûta nûke bihête dûkê ji dî ve ev cilûberga zanim ku ev ê Cizîra Bûta ye yê devera Şirnexê wara ye. Her deverekê jî taybetmendiya xwe ya heyî. Taybetmendiya Kurda bi rengekê giştî, cilkê Kurda kes nakete ber xwe bes yê miletê Kurd tenê ye. Gorîn ser dihatîne? Gorîn hindekê bi ser dihatîn. Bo nimûne meselen semilk hebûn û ke semilk nînin. Vêre hinde qepax hindek çê dikin hindek çê nakin. Hindek vêre meselen qumçe bûn nûke ya biye ya modela vekênê an zincîr heta serî an nîvekê yanî hinde gorîn dikevnê bes bi rengekê giştî cilûberg her ew e hinde gorîn dikevne hemî tişta êk ji we cilûbergê kurdî. Netewa Kurd wek her neteweke din xwedî komeka dab û nerît û keltûrekê ciwan e. Cilûberg bi beşeke giring ji wî keltûrî tête naskirin. Bi dehan cûrên cilûbergên Kurd yên jin û zelaman hene. Dever ji bo deverê reng û modelên wan têne guherîn, lê her ji dîtina yekem têne naskirin û mirov dizane ev cilûberg kurdewarî ne. Roja yazdey Adara hemû salekê weke roja cilûbergên netewiyên kurdî hatiye destnîşankirin ku di vê rojê de pitiriya kurdan bejn û bala xwe bi cilûbergên kurdî dixemlînin. Her dîsan di Newrozan de jî bazar û lixwekirina cil û bergên kurdî germ dibe.